Hinek têbînî ji min re tên ku ez rexneyên min tund in û bi taybet li aliyekî siyasî, li tevgerekî siyasî ez rexne dikim. Min berê jî gotiye, ez dîsa dubare dikim yanî. Ev tevgera siyasî wekî oxtobûtê, wekî kanserê xwe berdaye gewdê Kurd û Kurdistanê. Bi dîroka vî gelê lîstiye, bi nasnama wî lîstiye, bi dagirkerên Kurdistanê re plan û proje û têkilî daniye. Ez çi jî bêjim, zerer û ziyanekî mezin gihandiye zimanê Kurdî, zerer û ziyanekî mezin gihandiye tevgera siyasî ya gelê Kurd. Ne tenê wilo, yanî dijminê gelê Kurd jî kiriye dostê gelê Kurd, wekî 1700, wekî rejîma Îranê ku heta roja îro têkilî vê tevgera hanê bi rejîma Îranê re heye. Gelek tiştin, yanî gelek tiştên kirêt kirine. Mafê mirova, binpêkirinê mafê mirova rojane ev tevgera hanê ji dema damezrandina xwe û heta roja îro di vê rewşa hanê de ye. Bi rastî heq kiriye ku ez ne tenê di hefteyê de hefte saetekî ji bo vê rêxistina hanê, ji bo rexne û nirxandina vê rêxistina hanê terxan bikim, veqetînim, na. Ez ke yanî bi dest min bihatana 72 saet di 24 saeta de ku me behsa şaştî û kêmanî û cinayet û binpêkirinê mafê mirova ê vê tevgera hanê geme bikirana jî dîsa nediqediya. Lewma bi rastî heq kiriye ku ez rexneyên tund li vê tevgera hanê bikim, ji ber ku zerer û ziyana ku gelê Kurd, doza gelê Kurd ji vê tevgera hanê dîtiye, ji tu tevgerên Kurd ê wekî din jî nedîtiye. Ez nabêjim tevgerên Kurd ê siyasî çira şîrin û melaîketin û na, elbet kêmasî û şaştî û problem û kêşeyê wan jî hene. PDK dibe, YNK dibe, Goran dibe, grûbên me û partiyên me yên Kurdê Sûrî jî ê Rojava jî dibe. Lê bi taybet tevgera PKK tiştê ku aniye serê gelê Kurd û doza gelê Kurd li 4 perçeyê Kurdistanê, li 5 perçeyê Kurdistanê, li 6 perçeyê Kurdistanê, eger em karibin Ewropa jî bihesêbin ku perçeyekî ji Kurdistanê yê diaspora, êş û azarê ku vê tevgera hanê gihandiye gelê me, gihandiye me, gihandiye nasnameya me, doza me, tu tevgerên siyasî nekirî. Lewma heq kirî ku ez piçekî sertî bijî, radîkal bijî û piçekî wilo ez têxim, yanî ev tevger bi taybet ez têxim bin spota rexne û nirxandin û ez sert bim yanî. Dibe ku hinek biraderên din nerm bin, liberal bin, yan jî ne wek min bin yanî. Ez rêzê ji helwest û nerînê wan digirim. Ez bi hêvî min ku ew rast bin, ez şaş bim. Lê li gorî baweriya ku ez gihaştime ku ev tevgera hanê islah nabe. Ne mumkin e yanî reform bibe, ne mumkin e ne rexne wê reform dike, tiştek nikare wê reform bike. Lê tenê me re karibe bi van rexneyên hanê biçekî civakê hişyar bike ji metirsiyên vê cemaeta hanê, vê tevgera hanê. Di nav de jî sereke di nava vê tevgerê de serkirdeya vê rêxistina hanê de ez didim ber rexneyan, ji ber ku di nava ev tevger serokê xwe kir wekî pût, kir wekî wî xwe kir yanî. Xwe dike wekî pêxembera, xwe dike wekî filozofa, xwe dike û li ser gelê Kurd tên ferzkirin. Serokê gelê Kurd bi. Serokê newewî ye û serokê netewî ye û serokê nizanim ser erd û bin erd e û Spartakosê Kurda ye û ji qudreta îlah e û navê wî Ebdullah e û ji van çîrok û çîrvanokên ku yanî çi bêjim çirka li ser Ataturkê xwe negotiye. Tevlî ku Ataturk yanî gelek tişt ji Tirka re kiriye. Tirka li ser sultanê xwe yê Osmanî jî negotiye. Tiştê ku pkk li ser Apo gotiye û Apo ka hûn ji xwe re rewşa pkk binerin û rewşa Kurda binerin nizam Apo ji Kurda re çi kiriye xem nakin. Lê ev rêxistina hanê berpirsê wê û berpirsê kiryar û tawan û cinayetên di hundirê wê de sereke serkirdatiya vê rêxistina hanê berpirsiyariya wê hiltîne di nav de û pêşîn Apo Abdullah Ocalan. Yanî dibe hinek kes dibêjin a girtî ye û dibin yanî wilo dilê xwe pê dişewitînin bi halî wî dişewitînin yanî tu dibê qey Mazlûm Dogan e di hundirê zindana de yî tu dibê qey em niha di salê 81 û 82 û contaya 12 Eylûlê li Tirkiyê hikûmdar e desthilatdar e û Apo feqîrê Xwedê yanî qurtek av bi dest wî nakeve û sibê nîro êvarê di nava greva birçîbûnê de yî û çok pê nemayî, hal pê nemayî, bî wek ta û derzî yanî çerm û hestî feqîr û rih tê nemayî û di tecrîdê de yî û dibê em devê xwe bigirin û em rexne li Apo nekin û em jî wekî Apo şiya yanî bêjin tecrîd û tecrîd û van meseleyê hanê. Baş e yanî em werin ku ev vî gelê hanê Ev rêxistin xwe li ser vî gelê hanê ferz kiriye û serokê vê rêxistina hanê li ser vî gelê hanê hatiye ferzkirin. Çi bêje wek wî? Partî çi bêje? Partî, partîzan heval. Ma tu ji ku fêm dike? Partî baş dizane, serokatî dizane, heval Cuma dizane, heval Karasu, heval navî wî çi Ebas. Ew hemû tiştî fêm dikin, em çi ne em binirxînin wek car carna ji min re tê tu kî yê tu tê rexne li Apo dike. Ya tu kî yê tu rexne li heval te çi kiriye heval Cuma nizanim çi kiriye. Heval Cuma çi kiriye? Yanî niha em werin muqayese bikin di navbera Apo û Cuma de, ez nizanim, min nebihîstî ku Apo bi destê xwe heval emrê kuştinê dayê, fermana kuştinê dayê. Hîna dema li Tirkiyê bû fermana kuştina Celal Aydin Apo da. Şahîn Dormez û Cemîl Bayik û hin kadrê din ê PKK Celal Aydin girtin û hiştin ku bi destê yanî ew tirba xwe bikol û wî kuştin yanî. Lê ferman û biryar a Apo bû. Li Libnanê, li Lolanê, li Şamê hemû tişt bi biryara Apo lê hîna min bi rastî min nebîstiye ku Apo bi destê xwe kadrekî kuştî ya hevalekî kuştî. Cuma wilo kiriye. Di warê hovîtiyê de yanî di kuştina hevala de Cuma Cemîl Bayik tercîh dibe yanî ji Apo bê wêdetir lê ne kêmî Apoyî. Cemîl Bayik jî ne kêmî Apoyî. Apo çawa dikir yanî Apo wêra bi emrekî bide Ebûbekir, Ebûbekir çend tasfiye bike. Piştre wî bîne têxe mehkemê û bêje Ebûbekir min te efû kir. Ebûbekir jî bêje ez deyndarê Apo me û jiyana xwe bi Apo girêde. Botan wilo, nizanim Cemîl Bayik wilo, Ebas wilo hûn vegerin dîroka cima belkî carek, du car, sê car hukmê îdamê li hemberî wî hatî birin lê Apo sekinandî partî te hukum kir, heval te hukum kirin lê min te xelas kir. Ê wilo wê cima wê bibe koleyê Apo. Yanî aliyê psîkolojî deyndarê xwe deyndarê Apo dibîne ku jiyana wî xelas kirî. Hemû Apo bi vî rengî yanî vî tektîkê hanê Apo bi kar anî di hundirê rêxistinê de. Tu dibê qey Apo li cem MIT û li cem CIA û li cem Mossad û li cem istixbaratê dinyayê hemû hatî perwerdekirin, KGB û nizanim kîjan hêzê istixbar SS çi istixbaratê dinyayê hebe Apo li cem hatî cem wan hatî perwerdekirin. Apo hew qasa sal bi vî şêwazê hanê bi vê rêbaza hanê PKK rêve dibir, îdare dikir. Wê kadroya li hemberî kadroya derxîne û yanî bihêlî kadrekî êdin bikuj û tasfiye bike û pişt wî bîne. Niha te çima wilo kir? Ma bi wilo negot. Me emir neda bo bi kuştina êrê serokê min tu bêdeng bû jî te negot na jî. Wê rabe Apo planekî çêbike û mehkemeyekî çêbike. Û vî kadroyê hanê bikuje yan jî wî têxe hukmê îdamê lê bibir û bêje em şansekî din bidênê kam bere hinek cînayetê din bike em firsetê bidênê serokayetî a rêbaza serokayetî axlaqê serokayetî mentiqê rêvebirina PKK a serokatiya Birêz Apo, birêz Serokê Newewî bi vî şêwazî bû. Eva giregirê PKK sax in, hine ê ji wan reviyan e, ê ji wan rûniştine, ê ji wan diaxivin, ê ji wan rexne dikin, hemû Apo ji min bêtir çêtir xwendine û dîtine û nas dikin. Eger ne wilo be, berê bêjin na wela ne wilo bû, mela Apo melaîket bû. Apo gelekî baş bû lê em xerab bûn. Ha mantiqekî wilo jî heye divê eynî vî mantiqê hanê ne Apo baş bû bes ê derdora wî pîs bûn. Apo bi aqil bû bes ê derdora wî firset û ew jî di analîzê xwe vî tiştê hanê dida diyar kirin.